Meşfe ev du sal em em ser kar dikin. Meşfa me şeş tabiqa. Tabiqê banî şeş textê înayê müşededê muceheze kamil ecîzê. Tabiqê pênca çar ğurfê emeliyata ne. Ew jî ecîzê tenzîrê, ecîzê qewsî, ecîzê micer tiştine hem anî de rastî li mentiqeyê hemû klînîn. Du tabiqê nexweşa ne, 20 ğurfê nexweşa hene. Û qismê hewadin ğewasat heye, qismê eşa heye, qismê binî jî qismê isaf heye. Taban qebû qismê renî mixnatîsî û tebeqî û mamo û kesafî heye. Yanî emeliyen meşfe kamil mutekamil teqrîben tiştek jê kêm nîne înşallah. Ji aliyê eşea ve, ji aliyê mixberê ve, ji aliyê ecîza ve, aliyê emeliyata ve, aliyê îqameta kamil mukemmel e. Nêzîka 60 kadirî heye teqrîben. Neqeba temrîdê û neqeba înayê wana nêzîka şêstikî heye. Meşfe belkî wek hacetekê hewl mentiqê de nexweşxane xwe pêş xin. Ev jî yek ji van mateyata bûn û meşfek neh vebê ew belkî meşfene dî jî vebûn vê fetra dawî de. Taban vekirina ê ne bes in û nefsa sewiyê me li gor me şafiyê kevin. Tiştine nehatin ketin meşfê de belkî eqsamê cem me cirahet qelb wek berî niha nebû, cirah sedriyê, ciraha bewiyê atmiyê. Cîraha esabiyê tiştine nehatin, wek cîraha micheriyê vekî ketiye meşfê de, ev cara pêşiya di mentiqê de. Ji xêr wê di eynayê de tiştê nih belkî cîhazê xesîl kiliyê îadî û tiştê nih belkî cîhaz tenqiyê demewiyê mustemir e. Ev cîhazê pişt min evê kes ku belkî hûn bînin ew nehat mentiqê de berî niha nehatiye. Ev di halatê herc de îstixdam dibe. Ên sîmamatê dewaî, belkî fesad plasma. Ke ez diktorê kilî ev CRRT inşallah bes bikeve xidmetê de dema nêzîk gelkî jî mewadê werin wê tişkî gelkî baş bê. Nexweşiya înayê yanî carna mihtac dû meselen sêb têkşok cem wa hew mezlûm bû nikarim ser cîhazê diyal adî çêkin ev cîhaz bê xidmê diqedimêne.